Di raporteke hevbeş ya li ser rewşa Sûriyê de 21 rexistnên mafên mirovan yên netewên yekgirtî rexne dikin ku biryarên xwe yên derbarê Sûriyê de cîbecî nekirine û rewşa Sûriyê her ku diçe xirabtir dibe. Di raporta Sihropelî ya bi ser navê Sûriya Têkçûyî de tê diyarkirin ku ji destpêka alûziya li ser Sûriyê û heta niha 220,000 mirov hatine kuştin û nîvê hemwelatiyan jî derbeder bûne. Beriya salekî civata navdewletî ya netewên yekgirtî bi mebesta başkirina rewşa gelê li Sûriyê li ser çend xalan biryar wergirtibûn. Di raporta rêxistinên mafê mirovan de ya netewên yekgirtî tê rexnekirin ku biryar nehatine cîbecîkirin û rewşa xelkê berûva jî wê ye û hêj dibe xirabtir dibe. Li gorî raportê tenê du sala 2014 de 76,000 mirov li Sûriyê hatine kuştin û bi vê yekê heta niha sala 2014 herî bixwîn bû li Sûriyê. Her wiha 4,800,000 kes li herêmên wisa dijîn ku netewên yekgirtî wan wekû herêmên ku gihandina alîkariyan ji bo wan zehmete binav dike ku li gor sala 2013 ev hejmar bi qasî 2,300,000 zêdetir bûye. Her wiha hejmara zarokên ku pîwîstiya wan bi alîkariyê heye û berdewamiya jiyana wan girêdayê alîkariyan e birêjeya ji sadê 3.1 zêdetir bûye û di sala 2014 de giheştiye 5,600,000 zarokî. Ji alî xwe ve Ban Ki-moon emîndarê giştî netewên yekgirtî ragihand ku divê çareseriyeke bilez û dawî ji qeyrana Sûrî re werê dayîn. Tevî ku li gor texmînan êdî nîvê welatiyên Sûriyê koçber û derbeder bûne. Lê alîkariya ji bo wan sal bi sal kêmtir dibe. Li gor raportê rêjeya wan alîkariyan ku netewên yekgirtî ji bo Sûriyê pêwîst dibîne ji sadê 71 dakete ji sadê 57. Ji ber vê yekê ew 21 rêxistinên mafên mirovan di raporta xwe de bangê li netewên yekgirtî kirine ku êdî li biryarên xwe kiryarên di praktîkê de jî zêde bike.